پشتی چند مهان ji destpêkirina operasyona rêzgarkirina bajarê Idlibê, grûpên serb û opozisyona Sûriyê ve karîn bajarê Erîha ku dawiya pêgehên hêzên rejîma Esed li parêzgeha Idlibê kontrol bikin û hêzên Esed jî bi paş ve kişandine. Ev proseya serbazî wek dirêjeyek ji serkeftinên hêzên opozisyona Sûriye li dijî artêşa Esed û alîgirên wê li bajarê Idlibê û Cisr el-Şuğûr û navçeyên derdora wê hat. Herweha wek lêdanek mezin bû ji hêzên rejîma Esed û kesên ku hêviyek mezin bi wê rejîma xwînrij ve girê dide. Li gorî çalakvanên navçeyê ku ragihandina desteserkirina bajarê Erîha ji sê mihweran ve ji aliyê şoreşgeran ve dest pê kiriye û bi top û hawnan li ser hêzên rejîma Esed barandine û di encam da hêzên rejîma Esed paş ve vekişiyane û berev gundewarên wî bajarî ve çûne. Ji aliyê xwe ve destên hevrêzên şoreşa Sûriye ragihandin ku şerê Erîha hejmarek mezin ji kuştî û birîndarên rejîma Esed li pey xwe hiştiye. Herweha ziyanek mezin jî gihandiye alav û otomobêlên hêzên Esed û mîleşiyatên wê û hejmarek mezin ji çek û teqemeniyan jî ji aliyê yekîneyên opozisyonê hatine desteserkirin. Bi desteserkirina bajarê Erîha û parêzgeha Idlibê, hêzên opozisyonê ji aliyekî ve bereyên xwe yên şer ji aliyê berava Sûriya û bajarê Hema û gundewarên wê ku hêzên rejîma Sûriye ji sala borî ve hewil didin kontrol bikin ferehtir dike û ji aliyekî din ve li hemberî hêzên rejîma Esed li bajarê Helebê û gundewarên wê digire. Herweha destkefta herî mezin ya kontrolkirina vî bajarî ji bûnê yekîneyên serb û opozisyona Sûriye ve ew e ku şerê xwe ve diguhêze navçeyên dibin kontrola hêzên Esed û mîleşiyatên wê da li gundewarên parêzgeha Idlibê û li gorî çalakvanan ku xala herî mezin ya ku li gundewarên parêzgeha Idlibê maye balafirxaneya Abuduhur ya serbazî û xala qiyasat e û bi kontrolkirina wan her du xalan yekîneyên serb û opozisyona Sûriye ve kontrolkirina xwe li ser tevahiya parêzgeha Idlib û gundewarên wê dê rabigihîne.